Di 28 Tirmehê de li navçeya Manavgata Antalyayê li 4 xalên daristanî di heman demê de şewat dest pê kir û di demeke kin de hat ragihandin ku li 98 deveran şewat berfireh bûye. Li navçeya ku şewat dest pê kirî li Manavgatê jî bi dehan gund hatin valakirin. Bi sadan mal şewitîn 35 gundan kehrebequt bû û li 25 gundan jî avqut bû. Yek ji gundên ku ji şewatê ziyaneke mezin dîtî jî gundê Belenobasî ya Manavgatê ye ku welatiyek a ji vî gundê Aygul Enwer jî dibêje niha ne çavkaniyek bo debara wê maye û ne jî malek ku tê de bimîne maye di destê wê de. Yangın başladığında buradaydık işte. Agir ji nişkeve gihîşt gund. Em jî reviyan. Xaniyê min bû xwelî. Min çêlekek tenê hebû. Hemû debara min ser wê çêlekê bû. Ew çêlek jî mir. Ez nizanim ez ê çi bikim. Gotin em ê zirara we dabîn bikin. Tîmên dewletê bû tespîta zirarê hatin û çûn. Em nihal benda alîkariyê ne. Bölgemizde yangınlara en hızlı ve en etkin mücadeleyi Serokkomara Tirkiyeyê Recep Tayyip Erdogan di serdana xwe ya Manavgatê de da zanîn ku dê bo kesên xaniyê wan şewatîne di nava salekê de xaniyên nû ava bikin û dewletê bo pêdiviyên lezgîn 5 milyon lîre şandiye herêmên şewat lê rûdayîn û anîzibin ku derdora 8000 ajal ji ber şewatê mirine. KOSGEB acil desteği verilecek. Bir ay içerisinde evlerin inşaatına başlanacak. Welatî jî dibêjin wan qet karesatek wisa li derdora Manavgatê nedîtibûn. Rüzgar çok şiddetliydi. Bir de hava Bagelek hebû. Ji meteorolojiyê sê rojberê hişyarî jî dabûn û hatibû gotin dê pileya germê bibe 45 û dê hewa jî ziwabe. Derbarê sedema şewatê de gelek gotegot hene. Lê ez ji virim û 6 salî me. Min di jiyana xwe de tiştekî wisa nedîtibû. Şewata ku ji bajarê Osmaniyê heta bajarê Muğlayê daristan dane berxwe ji ber bayê car caran qada xwe berfireh dike û bo kontrolkirina şewatê jî 13 balefirên mudaxaleyê û 45 helîkopter ji derya Spî avê distînin û di agir de dikin ku di encama şewatê de sê welatiyan jiyana xwe ji dest dane û bi sadan welatî jî birîndar bûne. Mahir Yüksel, Kurdistan 24, Manavgata, Antalya'ya.